دیلبەر gelek ciwan e. Dilber ciwan e, şêrîn û rind e. Şox û şepal e, bejin bilind e. Serî gihaye ber taqê gerdûn, li ser serê wê taca ferîdûn. Bi jêr de berdan, gulî û reşpisk, kirasbihar e, sor û zer û kesk. Dur û cewahir ji dê me xweşrû, kevanê behram çopîne ebrû. Du çavê mêrkuş, pingav û petrol, lê sing û gerden, cezîr û bîngol. Hêstir ji çavan, cobar û robar, li ser me digirî, nalîn û hewar. Hebûn û dewlet li her derûcî, em tê de jar û bênan û birçî. Bêgane tê de bûne ciwanmêr, xistin destên xwe, ev dewlet û zêr. Li ser me paşa, bi top û leşker, şêx û begên me ji wan re rêber. Kurdên perîşan, gavan û gundî, kola û bindest, zencî û hindî. Ez tim dinalim, hewar û gazî, destên hev digirin, birçî û tazî. Bi ser çiyan de, bi deng û halan, bi zor bistênin, ji dijmin talan. Heçî nikarî doza xwe bigirî, di bin zencîrê dijmin de dimrî. Ew ê nikarî hilkişî ser şax, di bin lingan de diçî dibî ax. Eger nexî dest tu dar û dewlet, di nêv cihan de tu nabî millet. Dijmin gihaye, bi top û leşker, êrîş dibî me wek dêwê sêser. Çavên xwe vekin, binêrin Vîyetnam, bûne yek perçe, pismam û dotmam. Bi xwîna dijmin sor kirine meydan, cergên neyaran, xweşdax û keydan. Li ser serê wan tim gulebaran, zarok tên kuştin wek berx û karan. Lê tim diçin pêş, hemî jin û mêr, dijmin dişkênin wek piling û şêr. Bi camêrî tev xwe didin kuştin, naxwazin bijîn bin destê dijmin. Divên ku bijîn serbest û azad, di qada xwe de rûgeş û dilşad. Bikevin rêza milletên serbest, naxwazim bijîn hejar û bindest. Xwelî li we bî 16 milyon Kurd, bin destê dijmin hejar û zîgurt. Belengaz reben, mest û perîşan, nikarin bixwin têrnan û bacan. Bere em bimirin herin av û av, di nav xelkê de bêdewlet û nav. Li şûna axê çawişê nuqtê, malê me dixwin bime çi xweş tê. Çekan dikirin da hev bikujin, dijmin xwîna me hawîr dimijin. Dixwazim rabin ji tamara xew, ji dijmin re em nebin çêlekew. Pêzan û rêzan, bi tetkîk û jîr, hozanên rêber bibin destegîr. Bûkê biguhêzin, bigirin Kurdistan, li her der bikin govend û dîlan. Em tev de bixwin hatin û hebûn, di nav me de kes nebî cegerxwîn. Lê hûn zanibin qirêj û hebûn, bi kêrwenayên roja serxebûn. Lê ê ku îro bidî bi rindî, parawîye tim paye bilindî. Dema ku Kurd bibî serbest û azad, ê çikûs û pîs dimênin bêdad. Çavên xwe vekin, Kurdên borcewaz, rencberê dijmin tirek û tolaz.
دستên xwe bidin, Kurdên palewan, dakevin meydan bi mal û bi can. Ev roj ya we ye, werin bi rindî, destên xwe bidin, karker û gundî. Bajarî, gundî, jîr û xandewar, hawîr bigerin weke gurên har. Tenê bizanîn û bi teknîk û pîş, bi pêş ve bajon, hemî kar û îş. Marksî, norsî, tev bi welatperwer, destên hev bigirin, bibin yekçeper. Taxanî ava nekin bi rindî, li ser boyaxê mekin dubendî. Ji destê dijmin me welat derxist, bere bên meydan çend awir û rist. Wê çaxê rast e ku em bigirin hev, lê ne bikuştin bi ziman û dev. Ma kî dibêjî qelseke wê min, yan kî dibêjî tirşe dewê min. Lê îro dijmin serdarê welêt, em jî ji hev re bibin ar û pêt. Xurtiya me ye yektî û zanîn, koka xebatê pêtê te danîn. Destên we bişkên çi ton mirovin, kengî şiyar bin, ne hirç û hovin. Diçin bihiştê gernas û mêrxas, dojeh şûnayên bin dest û pêxwas. Xwenda û zana dijîn bi rindî, xwelî li wî bî heçî nexwendî. Bêtir ew Kurdên gernas û dijwar, nexwendî birçî bo yekî binbar. Bexda û Musul, Heleb û Bêrût, hatin dagirtin ji Kurdên pêrût. Bindarê dijmin, kola û bindest, dibin baran de pişta wan şikest. Dijmin bi xwendin, wezîr û paşa, li ser pişta me dixwin meaşa. Ji dijmin re em xweş dibin leşker, şoriş gur bûye lê em naçin şer. Dewlemendên Kurd weke hirç û gur, malên xwe didin dijmin hûr û gir. Ne didin şoriş, ne didin partî, nayêne gotin herçî veşartî. Bi ser de êrîş me dikin wek hov, çavê wan birijin ev renge mirhov. Ji bo we ye em divên serbestî, ji ser we rakin dîlî û mestî. Em bi mal û can, tenê win bi mal, xebatê bikin tev dost û heval. Xwelî serên win gemar û çikûs, bikevin dexlên we req û sûs. Dijmin bistênî ji we mal û qat, birizin bimirin bê kok û binyat. Xebatkar dema dikevin zindan, li ser wan nagirîn dikenin bi wan. Bi wê gemara berdestên dijmin, di ser me rawin xwe bilind dikin. Devê xwe li me vekiriye reşdêw, ji xewran nabin Kurdên kurêgêw. Hewar dikim ez bi rengê zerdeşt, bes e nemaye dema def û xişt. Dema tang û top, firok û sarûx, nayên hana me gezdan û merdûx. Warên xweberdan, sawîr û goman, candar gihane rajorê ezman. Di vê demê de bê xwendin û çek, li ber dîwaran bênan û parsek. Dibin lingan de wek pûş û pelax, dimirin dirizin hemî dibin ax. Rabin bi xurtî, milhesin û mêr, li ber dijmin em rabin wekî şêr. Dibin kevir de namênî giya, ji ber bahozê xwar nabî çiya.
جینادن روی قط شیر و پلنگ زورامه نبر 100 سالی فرنگ شیرین دمیات و عکا و حتین ناوی ما کردان به زیر نویسین باو کالین ما حوری و میتان به زور دانینه سینورین کردان کاردوخ و کاشو مادی و صوبار وان بخوینا خواه پاراستن ابوار نشرمکو ام گرناس و کردن جدجمن را ام وارن خبردن به هور رابن جودکار و کارکر زانا و ریبر پالا و رنجبر دستن هف بگرن براست و رونی دقادا خود 16 میلیونی کی بوی دولت به تزبی و خشت پارسک و بندست چون دچن بهشت